Pitir ji 15 roj li ser çilê zivistanê borîn û tan û ke wekû hewlatî dibêjin. Gaza mizgeftên Sinûrê qaza Amediyê nehatiye dan. Ev di demekî de di niha de kehreba niştîmanî jî zor lawaz bûye. Ji ber hindê mana mirovî di mizgeftê ve taybet di rojên eynî de zor ev zehmet e. Û dixwazîn ku pişka gaza mizgeftan bête dan çunkî hêj serma Amediyê maye. Goşt nehatiye dan devera Amediyê û ser Sinkê. Rastî devereke gelek sor e. Yani ku xwe heke mirov çit nivêjo jî biketin yani ku nivêjê wextekî kurdê dê tehemilê ket bes rojê xutbe yani min neçit tehemilê biketin alem gelek bêzor bûy. Van mizgefta û camiyet mezin bawar bike yani qeyraneka mezin e. Yani ez xwe yani bo mawey sê cara ez çime mizgeftê li nîve kosîkê em çi nivêjê dikeyn û gos nîne yani. Dibîte înî em ê çîne camia teqrîben saetekê sê çorê ku em ê dimîne li wêrê gos nîne. Me xwest daxuyaniya Rêveberiya Ewqafa Amediyê wergirê lê amade nebûn çi daxuyaniyekê bidin. Gotarxwînê Mizgefta Amediyê jî dibêjît, Ji ber sermayê xelkî daxwaz ji me kirîne gotarên eyniyê kêm bikeyn. Mizgeftê me cem'ê nûke me çi gos nîn em sipo jî bipelkeynê. Heta heke rojane jî meselen nivêşker bihên ê kêm bes xutbê her tişt bît mecbûrin tên. Piştî hingî jî daxwazê ji me dikin wezî kêm bikin bo çî sala me gelek sala em xwe êdî dikin. Yanî salma de tehemilê nakin. Heke bedîl jî hebo di hêj rêkek çî tê ku kehreb jî biçe hebo kehreb jî nîn em sipirê te pelkenî. Qeza Amediyê devereka befrîn e û sermaya wê bi nav û deng e. Lê ji ber nedana gaza pêtivî piraniya xelkê wê qezayê pena biriye ber sopên dara. Lê wekû hewlatî dibêjin, pişka gaza mizgeftan bi êkcarî nehatiye dan. Lewma jî dixwazîn bi zîtirîn dem bê dedan çunkî hêj em di naverasta zivistanê de ne. Nihat Oremariyê NRT, qeza Amediyê.